Mizgîniya me ji gelê me re konferansê netewî Kurdî li Rojavayê Kurdistan nêzîk wê li dar keve. Wê çawa li dar keve ne di navêna partiyê siyasî tenê de. Nûnerên civakê, nûnerên saziya, nûnerê ciwana, nûnerê jina li hazirkirinayê em kar û xebat dikin. Em giyan asta ku belgeha siyasî ya wesîqakê ya nerînekê yek nerîn mayî gem partiyê siyasî re nîqaş bikin. Yanî di baweriya min de berî bîstê mehê gerek ev konferans li dar keve. Yanî ji 15 heta bîstê meha yekê gerek ev konferans li dar keve. Bê werin nûnerê xwe bişînin komîtean werin bi hevdû re em ê amade bikin bi hevdû re konferansê netewî kurdî lê mixabin heta na bersiv nehatiye. Yanî di baweriya min belkî zeîfbûnek hebe û em kurd wek tevgera siyasî giştî ke em ne li ser hevdû bin lê bes nagê wê asta ku nû kurd negên parekê ya ew bê par bibînin di baweriya min de. Niha em hêzek in li ser erdê ne kar û xebatek me heye yanî hêzek heye eskerî me diparêze rêveberiya xweser me ava kir bi hemû pêkhatiyên li deverê bi rengekî hevbeşî me ava kir. Me biratiya gelan meseleyê aştiyê û demokratiyê me da pêş û me kar û xebat kir. Baweriya min de di pêşerojê dîsa jî em ê bi ser kevin.